Ev e dîmenên kesûkarên wî gencê 32 salî ne ku li beriya pênc rojan di ava Xwebîrê Zaxo de xendiqî û tanoke termê wî nehatiye dîtin û kesûkarên wî jî rojane zêdetirî ji 100 kîlometran dibirin ta ji Beşîqe digihine vî cihî û li benda termê kurê xwe ne. Gileya wan ji Rêveberiya Bergiriya Şaristanî heye li ser lêgeriyanê. Ew me pênc roja vêrên çaverê dikin xewaza têt saet 10 têt heta saet 12 saet 12 çite firayîn de xwe nayê heta saet 4 û xewasit kêm in dû xewasit beş naket. Ew pênc roja me xerîbiyat nêre xelkê Muslinê ewlayî. Me ji divên çaverê dikin kurê kurê me bête derê de beyne wê fatiha bikêne beyne marê. Bes heta îsta hiç diyar niye ew pênc roja. Dawa dikin baş kim harmatî ma bikene piçeka xewasa dî bêtin geriyan harmatî ma harmatî xewasî biket. Ewan dere qet nayên pêr nakrît. Ma xwedê bira em ê pênc roj wa lêreyne. Û heta li anî cenazeyê derneçûye. Dawa dikin li hikûmetê herêm loman bes xetas xewasekanî bînit. Yanî xewas kem e û cihê keftiye tê de xewas natwan derê tişkeft û ew tiştane tê de ye. Û bi xwe xewas ji tê subeyî danê subeyî el anê ji te wa nehatîne. Eya saet bîye teqrîben 11 ji te nehatîne. Tên nîv saetek û diçin saet ezrê ji tên saet sê nîv saetek digerên bi belem lêre û hîç fayde naket. Şêlîbûn û teziyatiya ava Xwebîrî di demê noke de. Bergiriya şaristanî eger dibînin ji bo nedîtina termê vî gencî û dibêjin ger kelûpelên pêşkeftî li ber destê me heban da di demekê nêzîk de termê wî hête dîtin. Belê ew xwe li destpêkê ku ev rîdanên henê çêbîn ku roja eyniyê çêbibîn dozey heyvê ku heta nûke tîmêt me berdewam ku lêgeriyanê dikin. Egerê serekê bi hûn dê dizivirtin ku ev ava nûke di xabîrî de ava befrê ye. Wextê ava befrê befr dihelite tu tête xwarê ewelen mustewayê avê zêde dibidin ku ji mustewayê xwe bilindtir dibidin. Ya duwê jî Gela tazî ye, zêdey hedî tazî ye. Yanî belko berî vê neke min ke sehbet dikir ku ava wê zêdey hedî tazî ye. Wextê av tazî bitin, her kilwaşeke di binê avê de bitin, yanî nawerimitin ku serkevitin zîka serkevit. Ya siyê vedigerit bo hindê ku şêlî ye. Ava befrê wextê tête xwarê, ava wê ne zelal e. Ya wextê rîbarî de tête xwarê. Çêdibite li destpêkê li cihê helitin safî bitin bes wextê rîbarî de tête xwarê ne şêlî dibitin welê têtin ku pêşiya xwe tu nabînî. Hesên ew gencê 32 salî ku xelkê Beşîqe ye û bavê sê zaroka ye û bi merema gihandina barekî bi trombêleka barhelgir ji bo Zaxo digel hevalên xwe li tanişt pira delal xwe di nava avê dixin. Lê li wî demî Dimînê te di binê avê de û ev e dibî te pênc roj lê geriyan ya berdewam e û hêşta nehatiye dîtin û kesûkarên wî jî xweziyarin termê wî bihête dîtin da ku taziya wî bihête deynandin. Zêrevan Gulî, Badînan, Ez Zaxo.